Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam e li ser siyaseta birsîkirin û piştdana xelkî û bêxem e jî ji her verêjeka di nav civakê de ji encamê qeyranên siruştî û destkird peyda dibin. Hevwelatiyek jî dibêjit, Desthilatê radestî min jî bi kendişim ji vê hikûmetê baştir bi rê ve bim. Baş e ke te meaş nebîtin û te şor jî nebît tu dê çi key? An dê xwe kujî, an dê xwe dê arîşeyê çêkey. Mano harîkariya vî miletî nakin ku ku me emela danin, meşrû bo xelkî danin, şorî bi derê bixin. Şol nîne û meaş nîne û harîkarî ne te divê te nevêt eve dê çi bî te şeqetiyet. Eve jî heta hedekî hey. Hed ji hemî tiştekî xwe hedê xwe. Heke hedekî rast e di piştî dê ev hed dê paşî dê nexweş bîtin. Çaksazî vê vê ewlî vê ewlî hîta hîta serê hîta birin. Paşî yê biçîk hema efsane hîne. Gel efsane ne. Yê mezin Bila va meaşê bin dîwara qet hekin. Bila va evê sê çar meaşa welkin zde wel kirin. Na çêkin ew ne vê çê bîtin. Heke ew heke wa viya ban çêkin. Ama bigem ez ji me te ez şim du heyva miletî xirê birê me. Ha çi dicab sana ye. Ma ku para xir bo me hat û ez jî ne demek ez ma ma dirisa ma dî het berî kam babî. Her çend e pênc mûçên fermanberan dev hikûmetê ne, lê taze hikûmetê dest bi dabeşkirina nîv mûçekê kiriye û prosesa dabeşkirinê jî gelek bi sistî birêve diçêt. Ev ê çendê jî barê derûniyê hevwelatiyan têk daye û kar û kasibî jî rawestandîne. Rastî eger ratib hebît şûl baştir e. Eger ratib nebît sîk pîçek kir bît û yanî şûl zeîf bît wextê ratib nebin. Û hema tu dibînî cara vê dukanê jî 14 wereqe ye. Hendek roja der tê hendek roja der nayê tî. Xwedê ma yeke mûçe ne sergê ma de alem xwe çi şûl kerd dê çi kerd? Ma ne bid mûçeyê biden de alem bi xwe tiştekî de ev dikandare şûl dikin, sêq teksî şûl dikin. Heke mûçe ne ma kes şûl nakin. Gava aqil beta alem min ser mûçe ma de gitê ma îcar e, amil e. Ma yeke mûçe ne ma de çi şûl dikin? A gavê kemsel wekî dikandarekî ma yê 400 zara bide teamulê xwe ma yeke şûl ne ma de çendê derdê. Her lehekê vî welatî tu temaşe bikey wêran diyar dibît. Lê hikûmet ji vê çendê bêxem e. Ji ber ku kurd bêjin yê têr haşiyê birsî nîne. Ev e jî demekî de ku wan hemû samanên vî welatî xistîne di xizmeta xwe de û muzayede û beyanname û dirîşmên birîqedar jî pêşkêşê hevwelatiyan dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.